Dijmin her gava ew e temaşeke warê kal bava. Ax warê me çawarê me, warê kal û bavê me, tu şîrînî tim be dilê me, warê kal û bavê me, tu şîrînî tim be dilê me, warê kal û bavê me. Ez hatime vî welatî, lê kolî kem ji vî meletî, bidim ber xaça û banî, nêta dilê xbîn me sêrî, cî û warê me ziyaretî, eyan kim ser laliş tîvî. Roja xêr gelî temaşevanê hêja, dîsa vê gavê em li gundê Qizilsûrê ne. Li neya Qeleniyê pişme çiyayê Morsa Êzdiya vir nas dikin bi nav û deng e. Em duh wexa xwe bernama çûyî de we dît. Em duh hatin erd reş bû la berf tine bû. Em şevek man mala apê Sultan da mirazê wî malê be. Em bûne mêvanê wî û sive me zelal bû me dît wê çoke berf daniye. Rastî jî Serhed, sira, sira Serhedê, sira Qeleniyê, wêra gele cara dibêjin sira Qeleniyê, ew sira Qeleniyê bû duh dihat me gosa jî me zaniye va sira berfê ye. Berfê danî em dibêjin emrê Xwedê ye. Duh ew çaw û banî reş bûn, berf lê tine bûn û vê spê erd spî kir, çadbê Xwedê kefenê xwe lê kir. Emrê benda jî sana îro bende he sivê tine ew roj tê ça dibê Xwedê kefen lê dike tesmîlî dewrêş erd dike bira reme rehê kal û bavê me be. Em îro warê kal bavan e gelî temaşevanê hêja ka bimînin tevî me em vê gavê beşa sisiya em raberî wekin beşek roja ewil em hatin duh Wisa beşa da jî mala apê Siltan da duhim bêvan tov bibûn. Îro jî beşa sisiya ji warê kal û bava çat bê Qizilsûra Êzdiya destê me van cî û wara nabe. Me got her kevirek jî çiya û banî, cî û meskena em şikil kin, heskî em de bernama jî çêkin ez texmîn dikim temaşevana xweş tê van bernama têr nabe. Ka bimînin tevî me tevî Laliş TV em dest bernama xwe warê kal û bava dikin li gundê Qizilsûrê. Kerem kin. Ahmedo ronî û heyran tu ne mîrî ne hakimî kuro gede tu ne mîrî ne hakimî Li bala dilê me evdala Xwedê da tavik jî taviya biharê meha gulanê nîsan û adarê Li ser sîng û berê mevdala Xwedê da ne tu xurcî ne tu barî Ahmedo lo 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 loy lê loy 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 lo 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 loy lê loy Bes nayê rebenê lê tu rebenî lê lê Ahmedo ronî û heyran divêm navê min bes naye Kuro gede navê min bes naye Li tilî pêçê min e armûtê alişimaye Li sîng û berê mevdala Xwedê ji te ra koçk û sera û çi maye Li qiranê pezê xwe ser da kêr ke Min ê hemû dê xwe ji te ra destûr daye Ahmedo lo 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 loy lê loy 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 Lo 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 loy lê lo Bes nayê rebenê lê tu rebenî lê lê Ahmedo ronî û heyran divên bira dê û bavê min ê xêrê bikin bira dê û bavê min ê xêrê bikin wayê qe nebînin. Dewê çawa min e dane Ehmedê kurê barî mal di gunda min dil tê da. Wezê dame kura pê xwayî çepelî mêra kundo şindo xwe danê jina heftê salî. Wezê pê ra bala xwe didimê zor fere diratine dêv da. Ahmedo lo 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 loy le loy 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 bes nayê rebenê lê tu rebenî lê lê. Ahmedo ronî û heyran were em ê herin aqarê neyar ber ziyaretê Peza qurbanê kale kale pey me tê Sîng û berê mevdala Xwedê wisa nebîna bav û bostanê zor cinetê Ahmedo lo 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 loy le loy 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 lo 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 loy le loy bes nayê rebenê lê tu rebenî lê lê oy oy oy. Saeta te xweş. Saeta we jî xweş. Her hebî deng li dinyayê be. Xwedê saeta we re be. Her tim tu hema ser nav alemê bernama kal û bava de daîm înşallah heta ku tu xweş bî ser vê kêfa xwe bî daîm jî alemê re evana programa Beravî ser hev kî. Nîşanî temaşevanê me ezîz bikî. Xwedê saeta te re be apê Sultan. Rastî destê tenê deng lê nayê. A koma ha camêrê wek we kêleka em disekinin, em bernama şikil dikin, lêkolîna dikin, ji tarîqê, ji dîrokê re berî Laliş TV dikin, temaşevana dikin. Ev hatina te ya bira ku niha tu van kulamana dêjî, evelen kulam kulamê qedîmîn dîrokî ne yê kal û bavan e. Roja îro de ji ku tu hatî warê kal û bava, etekê çiyayê Morsa Êzdiya, gundê Cebeliyê. Neya Qeleniyê, dewleta Îranê, serheda Îranê. Serheda Îranê, mehla Abacixê. Programa ku ha ku tu çêdikî her wekî ji min, eqîda min de, nezera min de, berdaşta min ew e ku dengê me temamê temaşevanê dinyayê ku birayê me yê ku zimanê me yê kurdî zanin çi êzdî be, çi êrmenî be, çi yehûdî be, çi nesranî be, çi kurd be temam ku seyr dike em kêfxweş bin bi wê zehmeta te gelekî ji te razî ne Xwedê ji te razî be. Xwedê ji we jî razî be, ez jî ne poşman im, her tim her gav xizmeta miletê xwe da me weke qewata xwe. Gelî temaşevanan duh ku em hatin çawa me got berf tune bû, erd reş bû. Ê me got em ê berê xwe bidine Qeleniyê, em ê berê xwe bidine Şêxsila, Şêxsiloya jor, gundê Şêxsiloya jêr. Wisa jî heye gelê Şêx û Bekir wir gilî kirin. A bira derhênarê bernama warê Kal Bava Birêz Mehmet Avreşte la dîsa bi deste wan çiya û banya bi rastî ev çiya û banyan rê dirb jî berf e ku em ê bicehdînin gelî temaşevana me we re soz da lê me nizanî wê berf bê emrê Xwedê ye lê em ê bicehdînin weke qeweta xwe ku em biqesidine wan gunda ku kêmasîk jî hebe riya me Pêga me wan gunda nekeve, bira temaşevan gelek me bibaxşînin, divê dîtina çava bihare bû. Rast e? Belê ez zanim gotina te hem ku tu jî tam yêrê dane. Em beşerê ku ser rûyê dinyayê yaşamîş dibin. Wekî ku tu duh hatî temamê memleket reş bû. Reş bû. Em vês bêjin nav jiya rabû menî dêna adayê berfbariyê spî kiriye. Kefen kir Xwedê. Qudreta Xwedavendê Ezevecel ew e ku çiya baniya yek newaxt kefenekî spî ku lê dike, em beşer jî vê endazê ku piçûk in, zeîf in, em ê jî rojekî kefenekî sa Xwedê li me ke, em gerekî ew ê rojê jî berfketina çiya baniya ku yek car spî dike, em jî wê rojê bîrî bînin ku rojekî kefenekî sa ji wê li me kin, ema. Însan gerekî. Qedir bide hevdu. Erê wele. Rojekî heyî, rojekî jî tune yî. Sed salî li dinyayê bû, hezar salî li dinyayê, rojekî jî mêvanê qebra tarî yî. Apo rehme miriyê we be. Rehme miriyê te be jî. Miriyê temaşevana bira mikanê wan cinetî be. Şêreke apê min remetî kete bîra min bernamekê de jî aliyê Batmanê gotiye lê dibare ez ê dewleta Îranê serheda Îranê jî ez ê raberî temaşevana kim dibê gilî giliya tîne. Erê ew şêrek şêrek mezinan e. Erê wele. Gotinê mezinan e. Şêreke apê min remetî kete bîra min apê Emer Emerê Têcir digo gele bira gele lawa malik ava. Digo hev nepişkivin cil kulava hev ra nebin ker bû kîne û bi serê hev merîne. Digo dinya ronik çiqayî xweş e, gula geş e, gula bîn e, kesek vê dinê de sax namîne, rojê benda hêjmarîne. Digo ez dimirim hûn dimînin her tim her gav min bîr bînin. Lê roja ku têne ser mexbera bêjin mirî û reme te be weke emela. Lê xwazla me wî bendey ku pey xwe ra peymayê wî remê pê ra bixwazin, cimet remê pê ra bixwaze. Reme apê min Emer be ji wan camê ra yek bû ku heçî apê me nas dikin hezar carî remê rîspê wek apê Emer dixwazin. Rehma Xwedê li wî evdî be, rehma Xwedê li miriyê cimetê temaşevanê ewanê ku Bernama Kal û Baba temaşe dikin, ev xeberana eger însan bide mexz, wellahî evana zêr û lel û ceharet de mane nişfê axiriyê re ku ji vana îstîfade dike. Evana danişmend bûne, eqilmendê zane bûne ku ev gotinana dane çûne, hêviya me maye rehma Xwedê li we, em ê jî danin li erdê Ew nişê paşîn were ewna jê îstîfade bikin. Apo reme miriyê we be kulamek seva kalbûnê kete bîra min remetiyê apê min Arif Arfê Ûso eva kula mayî bû boy kalbûnê bîranîn pey xwe hîşt îra îja ev kulam em carna nava stranê xwe de em dibêjin şaya de jî dibe ku behsa emrê mezin salxa emrê mezin tê vexwarinê em Ev kalama pêşkêşî temaşevana dikin. Lê ji warê kal û bava min dixwest bo bîranîna wan mezin a sa jî apê min Arif kalama kalbûnê pêşkêşî mêvana kim û hemû temaşevana kim. Kerem kir. Ax were lo lo were lo lo were lo lo De were lo lo were lo lo were lo lo ax were lo lo were lo lo were lo lo wî De were lo lo were lo lo were lo lo wî Gelî birano min got wez nekinim ne dirêjim Wez nekinim ne dirêjim De wezê hev şev hev roj arûnêm derd û kulê xwe ra bêjim. Aşiqê vî dewrî lo vî zemanî kes başî bavê sûrên bêje em aşiq in em reqaşî ne em dengbêj in. Ax were lo lo were lo lo were lo lo wî. Ax were lo lo were lo lo were lo lo De were lo lo were lo lo were lo lo Ax were lo lo were lo lo were lo lo wî De were lo lo were lo lo were lo lo wî Gelî birano xazla min bi zabiya dinya waye Xazla min bi zabiya dinya waye Ax de rojê paşî emrê min şewq vedaye Ax de rojê paşî emrê min şewq vedaye Gele bira pizmama Ez kal bûme dinê çî me ra ye wî Ez kal bûme dinê çî me ra ye wî Ax were lo lo were lo lo were lo lo De were lo lo were lo lo were lo lo Ax were lo lo were lo lo were lo lo wî De were lo lo were lo lo were lo lo wî. Saet xweş. Gelî birano me got kalbûnê li me kar kir Kalbûnê li me kar kir Adem got xortaniyê mala xwe ji me bar kir Ax de dilê qîz û xort û bûka li me sar kir Ax were lo lo were lo lo were lo lo wî. De were lo lo were lo lo were lo lo Ax were lo lo were lo lo were lo lo De were lo lo were lo lo were lo lo wî Ax were lo lo were lo lo were lo lo wî Saet xweş. Saet xweş. Saeta we jî xweş. Deng li dinê. Reme rehê kal û bava be mikanê wan cinetî be, bira peymayê wan xweş bin. Gelî temaşevanê hêja em dîsa nava Qizilsûrê dane, bimînin tevî me, lezek şûnde em ê dîsa derkevin ser pêşberî ekranê we. Ey welat, wetan û warê kal û bava, tu ji me dûrî gelek gava, ez hesret bûm, ez muhtac bûm ku bêm te bibînim li ber çava. Derbas bûn sal û zeman, piştî derketina kal û bava, ez hatim bi te dît li ber çava, tu bûyî her tim axîn, nalîn û kesera kal û bava. Ew hatina min warê kal û bava bû keser dilê min da. Ew nalîna kal û bavê min dîsa û dîsa kete bîra min. Kesera me pir gelek e, kitêb, qelem têrê nake. Ez ê derê kesera vekim û pêşkêşî temaşevanê xwe kim. Qencên Xwedê îro hene gelek, boy min dibin pişt û komek, pirs û fikrê min tîne sêrî, eyan dikin wan pirsê tarî. Min digerînin li her dera, dibin gundê kal û bava, ew ocaxê wan sedsala bûne kulîk û kelefa. Her gundekî bav û kala dibe boy min kesera dila. Ez digerim her çaryala û pirsa didime van hevala. Dibêjin fikra neke Rostemê bira, bona zilma wan fermana me çi bihîstiye ji kal û bava em ê gilîkin mînanî bira. Wele bira navê Xwedê, hûn in xweyê vê serhedê. Lê dijminê xûnxwir tevî neyara we hatine xezefê her çaryala. Lê hezkirina navê Xwedê rastî zûtirekî wê bê ser erdê. Wê eyan be nava dinê bona kok û ruhê Êzdîxanê. Hatina min warê kal û bava, bûme dost û heval tevî geleka. Çawa xêrxas, çawa merî, fikir û daxwaziyê min ew tîne sêrî. Razîbûna xwe ez didime wan xêrxaz û hevala ku min digerînin wan cî û wara em çêdikin tevayî van bernama. Hatina min taybet warê kal û bava gelî temaşavana ku lêkolîna kim bernama çêkim ji van cî û wara ew dîroka me ye veşartî ya hezaran sala ku temaşe kin peymayê kal û bava ku qerarê xwe ola xwe zimanê xwe qewîn qedîn xweyê kin li her gava Ku deya neçe ew cefê kal û bava. Berfil barî berfil barî gundê me Berfil barî berfil barî gundê me Ew serhede warê me Berfil barî berfil barî gundê me Ew serhede warê me. Warê kal û bavê me Warê kal û bavê me Berfil barî berfil barî gundê me Warê kal û bavê me Berfil barî berfil barî gundê me Warê kal û bavê me. Berfbarî Mûsa Êzdiya Spî kir devgeliya Berfbarî Mûsa Êzdiya Spî kir serê çiya Berfbarî berfbarî gundê me Warê kal û bavê me Berfbarî berfbarî gundê me Warê kal û bavê me Welatê me serhed e Zef xirab bû halê me Welatê me serhed e Zef xirab bû halê me. Ax gundê me gundê me çiqay xweş e gundê me Ax warê me warê me warê kal û bavê me Berf barî berf barî gundê me gundê kal û bavê me. Berf barî çayê Morsê zivistana me jî tê Welatê me serhed e dilê me kete tirsê Berf barî çayê Morsê zivistana me rê da Welatê me serhed e dilê me ketiye tirsê. Berf barî berf barî gundê me gundê kal û bavê me Berf barî berf barî gundê me gundê kal û bavê me. Welatê me serhed e zef xirab û dilê me. Wey saeta te xweş. Saeta we xweş Bi rastî bernama me gelekî xweş derbas dibe gelî temaşevana. Wê dîsa mêvanê me tên gundî gundî haş pêman bernama warê kal bava hatiye gundê Qizilsûrê gelî temaşevana bi rastî jî vira gelekî meşhûr e bernama warê kal û bava. Temaşe dikin ka hevekî bilezîne lawkne. Wey kerem kum ser çava re hatine birê dela ser çava ser sera xêr hatine birê min wedekî sa xweş hatin bernama me jî maha zindî diçe û jî bûne mêvanê bernama me xêr hatine navê te xêr birê min xwe bide naskirinê Ramazan. Ramazan tu ji vî gundî Belê belê. Vê gavê çend mal in vî gundî de? Vê gavê 25 mal e. 25 mal. Hûn heywan xweykirinê de mijûl in. Belê. Hûn pez gelek xwey dikin pêz? Sed hebî. Dewar jî. Dewar na pez. Gamêşê we hene? Gamêş tune. Gamêş Vira feqet pêz xwey dikin. Vira berê deve jî hebûne ne? Deve jî hebûne erê. Erê Xwedê siheta te re be birê min. Navê te xêr? Navê min Serdar. Serdar can. Hela hûn şikir hê genc in. Erê. Qe lîstik nav we de çi lîstik hene ku heta na ji zarok dilîzin? Navê wan lîstika çi ye gelo? Walla ez xwe şeher de mezin bûme. Tu şeher de? Erê ez şeher de mezin bûm. Hela birê me çi dibêje? Navê min Resûl e. Ez jî şeher de mezin bûme. Hema gişk şeher de mezin. Ew birayê min e. Erê. Hela ku em ê nêzîkî emrê mezin bû apo qe lîstika ku zarok dilîstin hêna we de jî ma. Qe navê wan lîstika çi bû gelo? Çavgirtinok, hewce. Zemanê ku me em zar bûn, me dît lîstika zar ra ya pir ku zaf lê zaf per ku pê xweş bûn çavgirdonek didîn. Du deste dibûn. Destekî çavê xwe digirt, desta din çû xwe bes şort. Heta ku diçûn ew peyda dikirin, îca cîk di xwe re datinîn seba ku hoşk digotinê. Di rêv de hatisa hoşkê da ewî nû dikariye bigire. Eger ku kê derê ewê ber dîwarekî de beşartî deketa dest bi wê bigirta, li pişta wî şor dibû heta bikişta wê keloşkê. Dîsa çi lîstik hebû? Ji wê lîstikê şûndatir jî kop dileyîstin. Qaşgostîl hebû. Bir dileyîstin. Ondan sonra hêlîsî hebû. Zora xwe xwar dikir ser hev, 20 heb rêz dibûn, yekî xwe wira dawîte ser piştê re dawît heta ey axirî ewî çû bişûyê ber jê dibû ey xwe xwar dikir bi tertîb ez niha dikarim ey lîstikê jî niha jî wira êdame hûn bidin. Erê. Ew lîstika ku hêlîsî digotin ser hev re van didan. Ew hebû. A niha rêz rûn bisekinin. Ez war ser war baz. Abo şeşik jî hebû ne dilî. Şeşik hebû, kap hebû ya lîstika kapa jî çend cure bû. Ew ça digotin garanî? Topa garanî. Topa garanî ew jî topek du deste bûn. Ey wila top da min davî direvî ew hevalên min direvîn diçûne dera han sekinîn. Heta top dest wî kete ewna daka direvîn ew topa li terefê min kete em dişewitîn em çûne derve ew datin digot tu here hindir em nekevin derve. Topa garanî. Diz hebû. Dizixa kişandin qawîş didana dest xwe îca dorê diçûn dihatin ku bi qawîşê lê xistana. Te qawîş dest wî de bigirta ewa van yewra ewna dişewitîn îca ewna diketine hindir îca te lê dixist. Do hevalê te lê dixistin. Ewa jî hebû. Yek jî hebû ku dibû du desta navê digotin tût. Ser dorê bilind kir dayî te hewa ewna jî dorê xwe hewa da digirtin. Ew tûta ku te ji bira dawît gerekî bê dorê xwe lê xistana. Ku lê nexista erdê diket îca wira ewa tûta digirt dayî te wira evî jî bê dorê xwe lê dixist nedişt bikeve ser wê çelê. Ku lê xist dûr diçû îca bi dar dijminî digot yek du du sê heta wira çend hemû digot çend palan ê min kete ser te. Yanî şeha çend dowra hûn ê hema sabin em ê bavjin hûn jî feqet hem pêşberê me darê me bigirin ewna muntezir dibûn yê destê zeîf kêfê de bûn destê qevî kêfê de yê zeîf jî hema ser derva dibûn. Niha vê gavê gunda gelo çi lîstik hene? Em bêjin û mijûlê xwe çi de dikin? Karta nerdî hûn dibêjin nerdî, şaxmat, şaşkî. Niha kart hene lê lîstika me niha kart in. Kart dilîzin. Navê wan lîstika çi ye? Skembîl? Na. Pasûr em dibêjin. Pasûr dibêjin. Wan uşlik dibêjin, pasûr dibêjin. Ey lîstikê niha dilîzin pêle. Lîstikê din niha bera bûne. Ev jî em şev bera dibin malekî. Şev berê malekî dibin bera dibin wilo. Loto hûn dilîzin loto. Loto jî heye belê. Dewî jî dilîzin. Em şev bera dibin. Peretî dilîzin yan? Na pere tune ne. Pere tune. Sewa dîlxweşiyê ye. Sewa kêfxweşiyê ye. Sewa rehetiyê ye. Sewa şev derbasbûnê ye. Û sewa wî karê ye. Şevbêrk dibin êvara hûn tov dibin dengbêj kula ma dibêjin emrê me ji dîrokê xeber din û min texmin kir heye jî ma duhê êvarê ku em tov Heye belê bera dibin kitaba heye hekiyata dibêjin dixwînin Mane dikin çîrok da hema çîrokê hema kitabe dixwînin. Şevê bera dibin pê şeva xwe derbas dikin. Navê zarokê we niha navê birê me çi ye? Navê te xêr birê min te got? Resûl. Resûl. Navê te birê min? Serdar. Serdar. Wala min gelî temaşevana ev gişk navê kurmancî ne. Lê nav hene navê miletê başqe jî nave da rastî min tê carna. Nav hene belê. Resûl heye, Mihemed heye, Husên heye, Ehmed heye. Navê cedîd niha derketine zara ra. Ew nav navê berê yê cedîd. Niha nav me de ji aliyê Rûsya Ermenistanê dibe ku nav îda navê miletê başqe jî dadane ser zarokê xwe. Lê belê gerekî gerekî em navê xwe dane ser zarokê xwe. Ew nav ku em bêjin em lê serax dibin. Em por sor ne mesela gulî zer ne Gulî zer hene. Gezî zer. Qîzan. Çîlê ne Navê jinan ma. Çîlê. Navê zorê qîzî ne. Em çîl berfa çîle qerqaş. E tu lê serax bî çîlê navê me Kulfetê Êzdiya gelek hene navê Çîlê navê vê axiriyê gelek navê Evez bûne. Erê. Evez. Ça nawe de nawe de jî bûye. Nawe de jî belê evez bûye nav hene. Ev ava navî pêjman e. Pêjman qe berê tune me nizanî pêjman çi ye. Pêjman navê. Pêjman e. Ey hanî mobîn. Ey han mobîn e. Mobîn tune. Du heb nebiyê me hene ewa navbana qe min nizanî. Qe min ku peyda kirine lê kirine. Edîb e. Ser fîlm mîlma jî carna divînin milet ser fîlma jî zatin. Belê gelî temaşevana em ka tevî der cînara pêberjêrî nava gund bin û em ê govendeke xweş jî bigirin xatirê xwe vî gundî bixwazin cimetê bixwazin. Ka bimînin tevî me em pêberjêrî nava gund bin. Warê kal û bavê me, şîrîn e ber dilê me. çava Daxwaza miletê me Şikil ke va warê me Bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Hazira vî kêlê lê lê çima çima way way Cazira vî kêlê lê lê çima çima way way Hazira vî kêlê lê lê çima çima way way Hazira vî kêlê lê lê çima çima way way Çi hal hal e lê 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 nav genima way way Çi hal hal e lê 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 nav genima way way Çi hal hal e lê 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 nav genima way way Çi hal hal e lê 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 nav genima way way Çi fîncan e lê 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 dest hakima way way Çi fîncan e lê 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 dest hakima way way Çi fîncan e lê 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 dest hakima way way Çi fîncan e lê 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 dest hakima way way Çi qeytan e lê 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 dora kuma way way Çi qeytan e lê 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 dora kuma way way Çi qeytan e lê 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 dora kuma way way Çi qeytan e lê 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 dora kuma way way Hazira vî kê lê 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 zirav neve way way Hazira vî kê lê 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 zirav neve way way Hazira vî kê lê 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 zirav neve way way Hazira vî kê lê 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 zirav neve way way Bîbira teşa te lê lê bi qayde ve way way Cabira teşa te lê lê bi qayde ve way way Cabira teşa te lê lê bi qayde ve way way Cabira teşa te lê lê bi qayde ve way way Hazira vî kê lê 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 bila bila way way Cazira vî kê lê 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 bila bila way way Hazira vî kê lê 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 bila bila way way Cazira vî kê lê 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 bila bila way way Can reşik ezî lê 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 nava mila way way Bî reşik ezî lê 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 nava mila way way Bî reşik ezî lê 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 nava mila way way Can reşik ezî lê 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 nava mila way way Can te dinadimê lê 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 hemû fila way way Wez te nadimê lê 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 hemû fila way way Wez te nadimê lê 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 hemû fila way way Wez te nadimê lê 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 hemû fila way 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 çavê reşê lê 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 kaniya kila way way Te çavê reşê lê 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 kaniya kila way way Te çavê reşê lê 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 kaniya kila way way Te çavê reşê lê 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 kaniya kila way way Hazira vî kê lê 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 dîsa dîsa way way Canzira vî kê lê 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 dîsa dîsa way way Hazira vî kê lê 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 dîsa dîsa way way Hazira vî kê lê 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 dîsa dîsa way way Çi qeytan e lê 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 dora kîsa way way Çi qeytan e lê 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 dora kîsa way way Çi qeytan e lê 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 dora kîsa way way Çi qeytan e lê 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 dora kîsa way way Te birevînim lê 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 nav reîsa way way Te birevînim lê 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 nav reîsa way way Te birevînim lê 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 nav reîsa way way Te birevînim lê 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 nav reîsa way way. Wey saeta we xweş her bijî. Niha gelî temaşevana dîsa kulam hene ku reqasa wan he lîstikê berê govenda berê ez ê hêvî cimetê bikim emrê mezin Xwedê saeta we re be gelî lawika. Dîsa kulam hene ku miletê me temaşe dike ew reqas. Pê re hene. Îja reqasana vê gavê nalîzin daweta de ber bi endabûnê diçe. Ez hêvî dikim bi riya Laliş TV ev reqasana neyne bîrkirin. Em raberî temaşevan nakin. Dîsa çi kulam heye? Dîsa ji kulam hene, dîsa ji reqas heye. Tu sedan reqasa bê jî hene. Min de ew Dûmayîkê ku cihanê ku rabûne, evana gişt nizanin, bi xatirê ev destgahê ku teze deketine, def û zurne jî bera bûne. Evana bi wana emel dikin, evana çi çere dikin, çi çere dikin. Ewnê ku kal bava digotin dileysin eger ku evanê pêşîn rabin, ew kalemêr, eger ku govendê bigirin, cumeetê lê metelmayî bimîne. Saet xweş. Tişteke girîng e. Kolemî rast, kolemî reqsa qedîm jî. Aha, ez hêvî dikim dîsa reqasek em bêjin hevvegerînin bira temaşevan temaşe kin. Ya şişix bêle. Qaydê bala tem zure yarim yêrî tem zure Qaydê bala tem zure yarim yêrî tem zure. Qaydê bala tem zure yarim yêrî tem zure Qaydê bala tem zure yarim yêrî tem zure Wez hatim te bibînim qaydê bala tem zure Wez hatim te bibînim yarim yêrî tem zure Ez hatim te bibînim qaydê bala tem zure Ez hatim te bibînim qaydê bala tem zure Te bibînim birevînim qaydê bala tem zure Te bibînim birevînim qaydê bala tem zure Te bibînim birevînim qaydê bala tem zure Bibînim birevînim qaydê bala tem zure Dêwê li bavê te bikînim qaydê bala tem zure Dêwê li bavê te bikînim qaydê bala tem zure Dêwê li bavê te bikînim qaydê bala tem zure Dêwê li bavê te bikînim qaydê bala tem zure Westê me wezîtê me qaydê bala tem zure Westê me wezîtê me qaydê bala tem zure Westê me wezî Ey saeta we xweş. Qaydê bala tem zure Westê me wezî tê me qaydê bala tem zure Çiçikek şekrî git lê me dey dey bala tem zure Çiçikek şekrî git lê me dey dey bala tem zure Çiçikek şekrî git lê me qaydê bala tem zure Zure li ser dîwarê dê me dey dey bala tem zure li ser dîwarê dê me dey dey bala tem zure Ser dîwarê dê me haydê bala tem zure Li ser dîwarê dê me hay hay kiriye tem zure Wez hatim yariyê wada qaydê balay tem zure Wez hatim yariyê wada qaydê bala tem zure Ez hatim yariyê wada qaydê bala tem zure Ez hatim yariyê wada qaydê bala tem zure Ez hatim wezî tê me qaydê bala tem zure Ez hatim wezî tê me dey dey bala tem zure Westê me wezî tê me qaydê bala tem zure Westê me wezî tê me qaydê bala tem zure Ay lê lê tem zure way lê li me tem zure Hay tem zure tem zure dey dey bala tem zure Hay tem zure tem zure haydê bala tem zure Hay tem zure tem zure haydê bala tem zure Wez hatim te bibînim qaydê bala tem zure Te bibînim birevînim qaydê bala tem zure Ez hatime yariyê weda haydê bala tem zure Ez hatime yariyê weda haydê bala tem zure Siveye tavê daye qaydê bala tem zure Qismete Xwedê daye dey dey bala. balay temzure. Hatme yariyê wera hayrê vala temzure Kolçera rêl me neda hayrê vala temzure. Sübeyye tavzê rêqî qaydê balay temzure. Sübeyye tavzê rêqî deydê balay temzure. Saeta we xweş. Mala we ava û her hebin. Her hebin. Mehmet kurî Mehmet. Belê gelî temaşavana bernama me gelekî xweş derbas dibe û ji qeydê berê lîstika berê vê gavê bernama warê kal û bava em raberî we dikin. Bi rastî gele ciya ev lîstik nemane îda lê govenda me hazir e emrê mezin vê gavê kêleka me hazir in govendê dane û em ê hêvî apê Sultan bikin kulama Wêlî ha wêlî bêje isa jî wê govendê wî vegerîne û lîstika wêlî ha wêlî kerem kin ser ekrana Laliş TV temaşe kin. Apê Sultan kulama wêlî ha wêlî lîstika wî heye rast e reqasa wî heye. Kerem ke bêje wê cal vegerîne. Ew serteva em ê bêjin eger cihal bizan bin ya baştir be eger qisûreka cemaetê cihala hebe qisûra wana bibexşînin çun kêm hatiye lîstandinê dava maye inda bûne ev lîstikê me yê dîrokî. Em ê ser xatirê bername te ku Navê pîroz warê kal û baba. Kal û baba. Laliş TV. Laliş TV eger qisûreka me jî hebe bibexşînin. Bila qisûrê nede. Wê wêlî biha wê wêlî bilo hewesano wê wêlî wê wêlî biha wê wêlî bilo hewesano wê wêlî wêlî biha wêlî biha heseno wêlî wêlî biha wêlî biha heseno wêlî Hewesen zava yeblê Nurik berdê wêlî Hewesen zava yeblê Nurik berdê wêlî Hesen zava ye Nurik berdê Hesen zava ye Nurik berdê Qutim xalê qolo Hesen bêwêlî Qutim xalê qolo Hesen bêwêlî Xwedê xalê qolo Hesen bêwêlî Xwedê xalê qolê Hesen bêwêlî Şîş xanê hêwê zevlo daweke vegêwêlî Şîş xanê hêwê zevlo daweke vegêwêlî Şîş xanê hêwê daweke vegêwêlî Şîş xanê hêwê daweke vegêwêlî Cu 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 meveriş karevşê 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 Cu dev xav hevel devlu heverello hevşê Cu dev to hevel hello teverre hevşê Cucikê xahil delo here li hewşê Cucikê xahil delê te here hewşê Cu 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 meveriş karevşê Belê gelî temaşavana em ji Qizilsûrê hatin nêzkaya gundê Cebeliyê û dûr va kişe gundê Cebelî vê gavê dijin Ceberlû li hêna kal û bava de gotine Cebelî. Apê Siltan vê gavê kêleka me ye apê Siltan kerem ke behsa wî gundî û riya wî gundî çawa bûye nêzîkî Qizilsûrê ye. Belê hûn ser çavar hatine gundê me gundê Qizilsûrê ye ya Pişixê gundê Cebarlî ye ku qeblen pêş de yanî êzî tê de sakin bûne. Fêza wê de ji gundê Ebdile ye. Fêza wê jî ew çûye spî ku niha tê dîtinê ew çûye Morsê. Morsê navê Morsa Êziyan e. Pişt va jî geliyê Êziya dêjin. Hema vî gundî dûr va kifşe ye. Eva mehala bintarê ku dadikeve jê re dêjin Abacix Sûla Sûla Salar wê derê bûye kilîsa kende. Ew çûye hanê bilindê ku dibînî ew ji wê re em dêjin tendûrek. Çûye tendûrekê. Çûye tendûrekê. A devra jî zemanê ku me ji kal bava bihîst evî pîçî ya derbas dibe riya me peyatî wira bûye ku diçûne gundê Cebeliyê navê kûra de sakin bûn. Heta bigre ku navê yekî derehan bû navê gund jî ama navê bixwe jî Abdullah bû nayê dêjin Ablaxa Abdullah. Gundê Abdullah. Gundê Abdullah yani dûr va kifşe dewsa gund. Wan ew rasta hanê gundê Abdullah ye. Nayê jî xerabe ye. Gundê wî de birdatir jî gundê ew jî Ablaxa Ablaxa Xalit e. Wê de hema sadet keve etegê Morsê yalê hanê jî Ablaxa Ablaxa Xalit de Ebu Bekir e. Eva sê gundana gundê pişt gundê Abdullah jî gundê Pindiqlî û Kêştaz e. Evana gişt têra êzî mabûne. Te got gundê Xalit Xalit. Ablaxa Xalit. Xalit kê bî apo? Xalit jî da wî zemanî hala kîjan biye mezin biye êzî biye navî sermaye. Gelî temaşevana eva çiyayê Morsê ye û Neçê neçê çayê Morsê vê gavê na ewre nayê kişê çayê Girîdaxê jî kifş dike ji vir û ça apo got eva jî çayê tendûrekî ye berf ser e gelî temaşevanê hêja ez çend cara ji Wanê ser çayê tendûrekî ve em derbasî aliyê Bazîdê bûne apo. Belê. Vira hedûd dûr va kifşe hemika gelek dûr nîne. Ev ku tê kifşê aha dibîne. Ew berfê çiya berf ser ew îda hedûd e. Ew yêra ku ewr ser in. Erê. Ewa kêrtana hudûdê me û Tirkan e. Ew yal Tirk e, ev yal jî Îran e. Nêzîk e bixwe zaf tiştekî dûr nîne. Lê hema fasila me gundê Cebariyê de 10 deqîqek e. Me ha dîtiye ji kal bava nayê ku heye yêra xwe dane. Te got gelê dimdim jî hebî apo? Dimdim ser gund e û ema kiştkew dimdim ev tepekî bilindî ku ser rê de çî pêxa li erdê dixî dibe gumba gumbayî. Ewa navî qedîm e zemanê êzî tê de bûne navî dayîne tepê dimdimê avçûyê ha jî navî dayîne çûyayê êzdiya morsa êzdiya. Morsa êzdiya. Apo te got gundê Sefo jî heye gelekî dûr nîne. Ew jî gundê êzdiya bûye kerema xwe berê xwe bide kamêrayê. Gundê Sefo kî milî apo? Gundê Sefo ji vî milê me ye valî ku rastê min dest xwe dirêj kiriye berê. Kurmanc dijî navê gavê yan? Vê gavê Ecem tê de dijîn. Ecem dijîn. Ew gundê Sefo berê gundê Êzdiya bûye erê? Ew ji gundê Êzdiya bûye belê. Sefo Êzdî bûye eksane ser navê Sefo hatiye gotinê. Belê. Erê? Ewa gunda ku Êzdî tê de bûne Sefo hatiye gotinê. Niha ji ku Ecem tê de dijîn. Ez sax hûn jî bi silamet bi xêr û xweşî. Xwedê saeteke baş bide te. Saeta te jî baş be baştir Tu zehmetê divînî apo zehmetê. Eva tarîq e eva dîrok e em pêşkêşî temaşewana dikin. Gelê temaşevana bimînin tevî me em ê dîsa derkevin pêşberî ekranê we. Ax lê wayê lê wayê Wî lê wayê lê wayê Ax lê wayê lê wayê Eman min go ez xerîb im Ji welatê xwe ez dûr im Ax lo dilo Ax de dilê min î kul birîne Xazla min rojê çûyîne Ax lo dilo Xazla min rojê çûyîne We tem ber dilê min şîrine. Welat ber dilê min şîrin e Ew tim dila da wê bimîne. Eman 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 Ez xerîbim xerîbim bavo xerîbim lê dayê dayê. Gelî temaşavana em vê gavê pêşberê pêşberî çiyayê Tendurekê sekinîne. Pişt me gundê Kal û Bava ye, warê Kal û Bava qurnek zêdetir e. Qurnek heft heşt sal e ku Êzdîxane ji vî gundî penaber bûne çûne alî Ermenistanê. Navê vî gundî gundê Sefo ye û bi gotina Apê Sultan Gava dinê gundê Cebelî jî nîşa me kir, em gundê Qizilsûrê bûn, isa jî eva gunda gundê Sefo, gundê Êzdiya bîye erê apo bi gotina te. Belê ewa ku dê behs dikin ya bi deroj gundê Êzdiya bîye, ev jî ya pişiqê Ceberiyê ye. Ev tepê hanê dibînî jî re digotin Kela Kafir a. Niha jî kema navê ser e. Bin vî de vî gelî ku tê dîtinê ew geliyê pêşberî me. Gundek rastek bira heye navî gundî jî gundê na xirabe ye wî gundî re jî digotin dize. Navî gundî jî dize bîye. Ew gundê kê bîye? Ew jî hala zemanê ku êzdî tê de bûne tê de nebûne Xwedê bizanbe zemanekî nado wan tê de bûne. Awa ku nado jî ew jî niha nesebata wan Qerebe Xacê de dimîne. Yê xelqê Qerebe Xacê ne. Belê bisilman in. Kurd in. A di ava derê ji ku niha dîsa ecem tê de dimînin. Azerî ne. Azerî ne. Evana me vî şeratî me bihîstibûn. Gundê Cebelî ji çend me pêş de ku ez çûm wira jî Azerî diman. Hema Azerî ne belê. Lê Cebariya kulle niha Azerî ye. Tu bêjî ku asara Êzdiya tê de mame ya Kurda mame tune ne. Na vê gavê jî malê Kurmanca tune ne vê gundî de. Nexêr. Birada Kurmanc tune ne, temam Azerî ne. Wî zemanê pêş de ewna ku çi hebûne koçber bûne çûne welatê xarice. Evdilbarî te behsa vî gundî çi bîstiye ji mezinê xwe? Belê her wiha ku ça Apê Siltan Got, Eva gunda navê gundî Sefo ye, ew jî gundê Êzdiya bûye. Niha tê de ecem dijîn, azerî ne. Eva gunda jî ku cakedinî Abîstan got eva navê gundî Dize bûye. Ew jî emrê me ne ku jî daha qe mezin e ji me re pirs neke ka eva gundê Êzdiya ye ya gundê Êzdiya. Sed ku gundê Êzdiya bûye. Eva eva tepa jî kela kafira ye. Dê rojin kela kafira. Pêşberî me ke ew hanî jî ew dinî jî qûça şehîd dijîn ew bilind. Kevrê hanî sipî ser e. Qûça şehîd. Ew qûça şehîd ya piçûk ew hanî ya mezin e. Wê roj dijîn qûç ew jî qûça şehîd. Topê qeleçê. Topa qeleçê. Erê ew topê ser gund dijîn qeleçê. Topê qeleçê. Di te got te gava dinê got qûç qûça şehîd a. Qûça şehîd a. Di lawka digot qûça şehîda de zêr derxistin. Eva bîye. Erê to vê derî de çend sala berê niha tiştek wisa behs kirin erê got zêr derxistin. Qet derdikeve zêra. Derxistî derdixe yê ku bikaribe. Yê ku nikaribe ji xwe re hema mifte he hevra li ber jê digere. Em seba malê dinyayê nehatine. Heme kal bav be em hatine cî wara bibînin şikil kin. Gelî temaşevana me ça got ev çayê tendurekê ye. Demek walî çayê tendurekê îda Diçe ber bi Ebexê û Wanê. Gelek dûr nîne jî em bêjin wî çaxî siyarî çûne hatine. Ew gundê Êzdiya tevî gundê aliyê Serhedê aliyê Wanê gundê Zor Cangîr Axa gelek dûr nînin. Ez gumanim wî çaxî siyarî çûne hatine. Erebe tune bûne? Na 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 erebe tune bûne. Wî zemanî ku diçûn dihatin û avî çûye hanî spî dibînî. Wî re dêjin xorozlî. Ev mehala Valîn navê Çaldêran e, mehala Îranê de ne. Piştî wî jî Çaldêrana Tirkan e. Rast e. Ebexe, Ebexe Ebexe Çaldêran. Wira de jî kevirê Şamiya heye, davan heye. Tapiyê me niha jî yê kal bavê me pêş de wira bûne. Ewna jî niha hene têne gotinê. Şeherek gunde dûr va kifş dike wê bîna navdeştê ew çi ye? Navdeşt anî Çaldiran e ji navê Qelenî ye berê Siyaçeşme ye. Belê ew. Birê me Mehmet Kerim axa bizvirine se Qeleniyê jî ve dûr va Qelenî têkişî. Rastî sirra Qeleniyê me dixe nava konama da jî. Dibêjin sirra Qeleniyê sar e rastî jî. Heman ew mesele ye ku eva wî navî geliyan dûman ra qavizamiş bûye. Erê. Wira ra din şehî Qixler 40 hev şehîd wira şehîd bûne. Navî Qixler e. O ku tê eva sirra bûye lî temam jî sirra Ebexê tê valî. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş be. Em ê heyf ku vî gundî de kurmanc najîn hê hûrgilî bername hê me berfireh çêkira û em ê van her gunda jî gundê ev gundê Sef û gundê Cebelê Gad me nîşa kir ya vê gavê em ê bigîne gundê Qezilsûrê miletê me temaşe ke bimînin tevî me gelî temaşevanê hêja. Herê lê berê lê herê baso herin lê berê lê herê baso herin lê were lê here lê baso herin lê were lê here lê baso Dekeve meydanê mêrê mirxaso dekeve meydanê mêrê mirxaso derkeve meydanê mêrê mirxaso derkeve meydanê mêrê mirxaso Herî lê berî lê can canê baso herî lê berî lê canê can baso herî lê werî lê herî lê baso herî lê werî lê mêrê mirxaso Ez hatim te bibînim herî lê baso ez hatim te bibînim canê can baso ez hatim te bibînim here lê baso ez hatim te bibînim canê can baso Kac keriya rê li me neda canê can baso Kac keriya rê li me neda mêrê mirxaso koç keriya rê neda here lê baso koç keriya rê neda mêrê mirxaso Bibînim birevînim herê li baso Bibînim birevînim canê can baso Bibînim birevînim here lê baso Bibînim birevînim mêrê mirxaso Here lê bere lê canê can baso Here lê bere lê mêrê mirxaso Here lê were lê here lê baso Here lê were lê mêrê mirxaso Here lê bere lê herê baso Here lê bere lê mêrê can baso Herî lê werî lê herî lê baso Herî lê werî lê mêrê mirxaso Ez hatim te bixwazim herî lê baso Ez hatim te bixwazim canê can baso Ez hatim te bixwazim herî lê baso Ez hatim te bixwazim canê can baso Dêw bavê te ça nazin herê baso Dêw bavê te binazin can canê baso Dêw bavê te nazin here lê baso Dêw bavê te nazin canê can baso Here lê bere lê herê baso Here lê bere lê mêrê mirxaso Here lê were lê here lê baso Here lê were lê mêrê mirxaso. baso. Herî lê werî lê here lê baso. Gelî temaşevanê hêja vê gavê nava gundê Qezelsurê em ê tevî mêvana, tevî apê Siltan û Sajî Binelî vî gundî der cînara em ê herin silavekî bidin dayika Nezîfe, dayika dengbêj Evdilbarî ku hevalê bernama me ye. Em herin silavekî bidinê, duh hevekî bêkêf bû em herin silavekî bidinê wisa jî bir hevekî ji dîrokê jî ji behsa Behsa Êzdiya çi bihîstiye em lêkolîna bikin raberî wekin gelî temaşevana ka bimînin tevî me em diçin mala dayika Nezîfe. Hey. Hey. Delala ku çavê te reşo veleke xulqê te şirîne singo berê te ji min re hem berf e hem bûz e hem cemed e. Hera bala xwe bide dêriz kavlê gundan da min nîşanê te daye kesî re nevê nîşanê kesî nedeyî. Eva derdê Rebê alemê daye min destê xirabê mêra ez ketimê. Berkê revê min nede kesî nîşanê kesî nede hey canê. Were gidî hey canê ax hey canê ax lê hey canê ax gidî canê hey canê. Ez têr nabim li exlaqê şirîn Hedînê xeber dayanê Çavê te reşo beleke ji kildanê Ne min te re digot temî wesiyeta min li te ew e Siba ranebe nesekine derê mala xirabê mêra Yazixa çavê reşbelek nede besir seqema vê zozayanê lê hecayanê gicayanê. Delola ku çavê te reşo bilike. Min bîstî dêriz kavlê gunda da te semira yare girtiye yeqîn dikim ne ji dile yî. Hera were bejna min te ra zirave tak rihana miqabile yî. Îro hêşîn dike devê kerî beleka ji nava qemse gule wi. Taxima sing û berê mij te ra zerf e lawa binî da gule de ca Were gidî de cayanê ax cayanê ax lê cayanê cayanê. Ez têr nabim ji exlaqê şirîn lo li xeber dayanê. De çavê te reşbeleke li kil dayanê. Ez ê bêm suretê te sar bûne li ramûsayanê. Ne min te re digot temî wesiyeta min li te we nesekine derê mala xirabê mêra. Tu yazixa çavê reşbelek nede besir û seqema vê zozayanê lê heycanê gicayanê. Ax lê ew derdê min destê te dî. Ez ê bêm payîza welatê me Serhede, avê Serhedê cemidîn, lo em me cemidîn. Min ê par vî çaxê baxê gula hewşa mala bavê kubara xwe de danîbû. Îsal bê lo min be dînê en ne seridîn. Silametiya we temamê temaşevanan. Gelî temaşevana em vê gavê mala bavê birêz Evdilbarî, mala apê Mehmed em vê gavê hazir in. Kêleka me dayika Nezîfe ye. Duh em hatin hevekî bêkêf bû lê vê gavê bila Xwedê sihetê bidê xwe re. Wede dît û qewat da xwe ku bibe mêvanê bernama Warê Kal û Bava. Em bi razîbûneke mezin dine meta xwe. Kerem ke metê can bernama. Ser serê min ser çavê min hatine. Silamet in çar min xwe vede baş in. Xwedê saetê be te baş. Ez qurbana te. Wele ji vira Ceberliyê Hecî Kejo bû, Hecî Mamo bû. Ji wê de tu jî gundê Evdile jî Evdilê Misto digotinê. Ew êzdî bûne Metê? Ew ne êzdî bûne. Em ji mesele me angurî emrê xwe ji xever nadin ha ji kal bava me bîstiye. Herî du em du emrê me negiştiye ew roj. A ji te re bêjim de ji vir de wê de jî ji mezinê Celaliyo jî Emer axa bû. Te re bêjim Emer Xan bû. Hacî Heyder Axa Taxan. Reşîd Hacî Qoltoz bû. Jî dema êzdiya jî dihatin em cînarê hev bûn. Hatin çûna me yek bû, xêr şerra me yek bû, dawet da filana bêvana da diçûn cin, zar, gişk ew jî diçûn, em jî diçûn, ew jî dihatin. Hema Kalpîrê me me re gotiye yanî emrê me heta wira jî tune ne. Erê ez qurbana wan. Ser şînşayê hebûne yanî. Erê te ser şînşayê hebûn jî ez qurbana te me. Kirîvê hebûne. Kirîv bûn da kirîvê hebûn jî diçûn jî. Hecî Kejo kirîvê me bûye. Kirîvê diçûn dihatin. Mesele bavê me gotiye kalkê me me re gotiye emrê me heta wira tune ne em bêjin. Hema vê axiriyê me êzdî dîtin ji wira re dihatin guherê vê mêrga me re diçûne. Çaşûrê li Beytol. Kincê wan Cebelî re ca. Kincê wan reş. Kincê wan reş bû. Bê mane kiras mirasê spî xwe dikirin. Ku datin çûn digotin jinê êzdî ne. Ewana tek tek vê axiriyê min dîtin. Vê axiriyê vira êzdî hene qet e bihîstiye. Na tu cî êzdî bûne hatine derbaz ne gelo êzdî hene Îranê min nebihîstiye metê. Na. Me wana dîtine da Metê navê gundê Êzdiya ku dîsa van vê herêmê alî Qeleniyê van gunda dîsa. Qeleniyê ez ekan pê tune nema yê vî alî em nizanim Cebraîl te te re bêjim gundê Evdile Ciqciq Axbilax ew bûye ew heta em menteqa xwe zanîn ji dawî wî de tu jî ez nizanim. Apê Siltan got ku berê vira malê Êzdiya vira da jî hebûne Qizil Sûrê. Me tevî nizanim hebe tune be Qisûrê de Qisûrê de Êzdî tune bûne file hebûne. Beriya ku kal bavê me ware eva dera sakinê wî Êzdî bûne. Paşê emna ji kujê deketine kal bavê me bi tê de yêr bûne. Yanî min wisa fehm kir him Ermenî mane him Êzdî mane. Êzdî û Ermenî bira tev hev bûne. Zemanê ku emna koçber bûne kişîne welatê xarice, xalî ku maye kal bavê me ji geliyê zîla ku ber sewqa dijmin ket, hatine bira jî war girtine. Tirko da kevirê Şamiya Davan ew jî yêra kal bavê me ye. Kevirê Şamiya Davanê va navê. Fekê qet kevirê Şamiya. Eva gund bûne. Erê gund bûne. Gundê me bûne. Gundê kal bavê me bûne. Tirka da. Tirka da. Osmaliya em giş gundê me bûne. Xwe jî em xelqê yekê ne da yê. Geliyê Zîlan in de. Qersê hatine. Mefê cem we heye ku deq eniyê xwe dixin sûretê xwe deq. Ew qolkûpê dikirin berê de. Berê netikê xwe destê xwe diqandin pê derdiya filan bêvenê zendik bûn. Ez wa dibînim deq ser Ser sûretê we jî heye, ser pozê we jî heye. Erê da me jî hela vê axiriyê derxistin tişta hîv çêdikirin her tişta çêdikirin. Ya abûra berê ya niha yek nîne. Berê abûr hebû, hesiyet hebû, mezin piçûktayî hebû. 7-8 sala qe bûktî dikirin xwezî xwezîrê xwe re xeber nedidan. Zara bûna hûra bibe eciya dest nedivîtinê hil nedidan. Ya niha çi heye niha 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 bûk gava destê hev digire tê dikeve dawetê. Zehme berê nediçû pey bûkê. Na berê tu hesp bû hespa tanî niha ji maşîne ne filan in bêvan in abûra niha ya na ya berê xwe re abûr bû. Ça mezinek bihata ha riyê xwe bide ber gira ev e destmala xwe bide ber devê xwe paşê qisek du qisek kira ew bû. Ya niha da da. Niha bûk. Kulfeta Evdilbarî we re bûktînî dike dayê? Erê lê ez qurbana wê me sa bûktînî min re dike. Ew bûka Evdilbarî jina Evdilbarî min jê karê min jê tune ne Seîd e ji min zêde jê xeber ema qîza tê min e jî xeber dide ku eda bûk bûktiyê min re dike. Nawe de xaxatî heye xizmtî. Xaxatî heye lê xwe berê em xwe xwetiyê dizewicîn dixwestin niha na niha ji dovrê tîne etrafa tîne. Dibe dîsa rev rev heye reva qîzê ku Erê da. Direvînin. Beca ya min ama bûkê min bi xwe ji min in yekê biyanî tek yek tenê ye. Pênc bûk in çar hev yê ji min bi xwe ne. Dije di nava wa de caka rev heye edet e ya revandina qîza. Lê revandina qîza jî berê destmalek direvandin. Digot a filan kesê filan kes revand. Te dî bûyê destmalê yan henekê sert hebûn te dî zaf sertî dikirin heneko jî didayê de. Niha na niha. Qelen jî giran bû ne? Erê qelen berî giran bûn. Niha qelen jî tune ne me feqet kutçe de ser kilavê yekî dibêje wele filan kes mesrefayê bikişîne were bûka xwe bere. Niha bibîne gunda ku reva qîzê dibe yan dewek orta cihala de çêdibe şerek hev fehm nakin bêtifaqî dibe. Mezin Mezintaya xwe dikin, wan pirsa safî dikin, pirsa xwe mezin da dikin. Belê, ew edetana edetê bav û kalan e. Berê ku bira mezin hebû hema xwedê vî gundî da, rehma xwedê miriyê te be hazira be Seyîd Mistefa mala wan Huba bira ye, nesla Şêx Baba ye. Kurê Seyîd Mûsa ye, navî Seyîd Mistefa bû. Ji wî şûnda rehma Xwedê lê be yewar ketxwedayê gund bû, bavê heman xanima ku teze te re xeber da xwişka Nezîfe. Hecî hebû, Abseqelê din hebûn. Ewanê ku me dewrana xwe de dît gundekî zor bû. Cemiyetê pir bû. Eger yekî du heb cihala hev re nebaşî bikirana saziş dikirin. Mesel qîz revandinek biya diçûn sulh datinîn bi pakî. Yekî safî kin av gola de dimîne genî dibe. Genî dibe. Çi qasî dêje av gola de dimîne genî dibe. Wana diçû safî dikir destê xwe dina hev disa digot em birayê hev in, em cînarê hev in, em miletê hev in. Niha cî gundîtî, cînaretî baxliyê biratiyê nîne. Baxliyê mesnekê nîne. Eva êzdî, eva file, eva bisilman, eva ereb, eva ecem baxliyê wana nîne. Baxliyê însanetî ye. Însanetî wilo kîjan gundî de ku ew hukma hebe, jiyan, mayîn, xweşî wî gundî de berqerar e. Daîm heye. Wextê ku gundekî de jî ew herekatana çêbe, Muselem e ku zor jî hildide tebîetê ji kal û bava mezina hildide wê tebîet tev xûna wî dibe, wî şêratî reftara wî çêdibe. Xwedê saetê bide te. Gelî temaşevan dîsa mêvanê me hene mîkrafonê derbazî bal mêvanê me kin ka ji kal û bava dîsa behsa êzdiya van cî û wara qe çi bihîstiye kerem ke. Xwedê ser navê êzdiya gund bi xwe da ku tune ne vê gundî da. Belê hatine mane ha, pêş de mane, hatine çûne ema ser navê wan a vî gundî de tune ne. Ewa gundê dora me de ser navê wan a hene. Ser navê wan a êzdiyanan a erd û cî ser navê wan a hene. Hema nava mosteke vira heye erê. Mosta êzdiyan de jî yanî ew mosta jî menşûr e. Her cî tê gotin. Mosteke menşûr e. Menşûr e. Hela heta niha jî em bêjin em jê re dijin mosta êzdiya. Eva cibilî ku hene cînorê me ye, ekseriyet wiro de mane bol jî mane wê derê de. Wê derê de bol mane. Sade jî êzdî bûn, êzdî pir bûne wê derê. Em bêjin newalek heye, newaleke sext e. Me nikare herê, sext e. Ewa newala ser navê êzdiya ye niha. Û wan ciyana heye, ablaxê heye, ablaxê em ew ji tonga mosta îzmê mosta îzmê em ser vê ablaxê ye. Wê mostê de jî kevştek heye, kevşteke mezin e. Teqrîben qenebe 200 pezek hat me dikare têxe wê kevştê. Hema şikeft erê. Hema wê mosta îzdiya dane. Ewana mesa bîstine wê derê. Saeta te xweş. Metê min dixwest hevekî te behsa xwarinê vira ku hûn xwarin çê dikin. Navê behsa xwarina. Xwarina xurekê. Xurek berê stavar, birinc, heta re bêjim keledoş filan bîvan çi dikirin niha ew xurekê berê niha tune ne. Berê xurek jî rind bû ema beşer nexweş nebû girara sibê çêdikirin keledoş çêdikirin goşt dixistine nav filan di evina xurekê wana bû. Şorbe çêdikirin pez şer çêdikirin mesela cînara gazî hev dikir diçûne malê hev ema niha nada niha kêm bûye me em bi xwe navê vî gundî de em gişt Kurê bavekî qîzê bavekî ne. Yekî biyanî nav me de tune. Em temam famîl in. Vira ku şîn dibin hûn dibêjin şîn ne? Erê. Metela dibêjin û kulfetê kurmanca ez dengbêj in. Erê çawa nabêjin? Metela em dibêjin metel ne? Kulfet metela dibêjin. Mêr jî heylo dibêjin apo rast e? Belê. Mêr pêşiya kotelê sekin heylo digotin jina jî kilam digotin da ji Bira kotel digerînin? Erê. Na van ça van salana kotel daye kotel berev kirine. Kotel çi cureyê bû? Bira ça ne gerîn? Kotel hest dixemilandin, kincê miriya davîtine ser. Ji yekî pêşiyê distira heylo digot ew ne cemaeta ji pey dikişiya ew vê serî ji kotel diçû wî serî ji ew ê bata ser xweşiyê ji kotel tanî. Pêşiya hewariya de diçû. Erê. Bal me jî hebûye Metê. Bal me jî hebe van salê axirî ew kotel rabûye. Kotel bere bûne. Îja kêleka me disa dayikek vir hazir e em disa dixwazin mîkrafonê derbazî cem dayikê bikin kerem ke berê cem. Xêr hatine ser çavar hatine. Me got ev gund tenê xaxatî ye. Erê wele gund hemû kulan xaxatî bi xwe ye. Giş kurap qîzap in. Dewata da qîz xort yanê Jin bê dibêjin hev vedigerinin govenda da. Berê digotin niha na. Niha nabêjin berê digotin. Berê hev vedigerandin niha nabêjin. Berê. Berê hebû salê qedîm hebû niha tune ne. Bira teşî heta ne ji heye teşî. Teşî niha tune. Teşî berê diristên, gore çêdikirin, lepik çêdikirin jê re digotin lepikê tapanî. Lepik çêdikirin. Niha gore more bere bûye, teşî bere bûye. Şe işkinandin bere bûye, şe dişkinîn, zira ek zibare datinîn. Digotin zibare berekin bîne bira şê bişkine. Ê xêr hatî ser çavê xwişka xwe ratî, xêr hatî. Xêr hatî ser çavê. Birê me Delal Evdilbarî, îre mala bavê te da vê gavê em rûniştine Kêleka dayika te bila Xwedê siheteke baş bide dayê. Hemû mêvana isa jî em hêvî dikin tu kulameke xweş hema dewsa warê kal û bava pêşkêşî me kî isa jî temaşevanê bernama warê kal û bava kî kerem ke. Belê kekê Rostem tu ser çava ratî te pê li ser çavê me kî li welatekî dûrî diraz li Rûsya hetanî gundê Qizilsûrê Ji devera Mokî û Qereniyê de em te re xêrhatina te dibêjin. Bernama te jî li te pîroz dikin. Ax. Midî zeza digot roge dest pê kede lawkê wî min didine wî. Were min got yekê erê yekê dinê Ez ê duakî bixwazim ji xalqê alemê re bêjorê temam ji hev re bêjin amîne. Mira Xwedê biqedîne mirazê miraz xwaza Mekî biqedîne mirazê ewilê mê Te û min ê Hawir were hawir were hawir were Weze zomê Wezê mînanê kulîlka serê rêyayî Ser çinomê Wezê mînanî çinara serê darê Devgezomê Wezê mînanî tasa qatixê mîxay Ser bi tomê Wezê ne layiqê devê geda nigûda me ne layiqê devê te pîsî loxê kuro hedî komê. Min dî zezo digot kuro gede xwedê bavê min re qebûl nekey. Îro heval hogirê bavê min ticaretiya xwe kirine. Bavê min wîro coto de çekir kevrê birî. Qelendê min kurê Hedîko Nedîko va hewara xwe dê ji xwe re evra tê dad birî. Min sonxwariya ez ewê serçavgirî re naçme nava ciya. Gava ku ez herme nava ciya, ez ê beriya êvarê bo qe çirpî biçinim. Hetanî beriya şeweqê îro çîpê bînaya wê serçavgirî re lê xem Xaliq Rebî bi çirpiyayî. Hewar were hewar were hewar were weze zomeyî. Wezê mînanî çinara serê darayê ser çinomeyî. Wezê mînanî kulîlka Xaliq Rebî ber bi romeyî. Wezê mînanî tasa qatixê mîhayê ser bi tomeyî. Wezê ne layiqê devê geda nigûda me ne layiqê devê te pîsî loy kuro hendî komey. Mi dî zezo digo kuro gede kanya gundê me hemberey. Tu rabe dîno bala xwe bidê îro selê pêşê cot mermereyî. Wele min got nexşê ortê kesor zereyî. Rostem bira min got hecî kesê ku orta heça çeva bi her du dila de fesadî û nerindiyê bike. Tu yeqîn bizan be ew ne ji ometa hawilimî wî pêxembereyî. Ez ê duakî bixwazim ji Xaliqê alemê Rebbê jorên belkî ba Xwedê de rica çî be. Çerxa felekê lê rast were wî kekê Rostem çep bizmireyî. Hawar were hawar were weze zomeyî wezê mînanî çinara serê darayî devge zomeyî dayê min got wez kulîlkî ber bi romeyî wezê mînanî tasa qatixê mîhayê ser bi tomeyî. Wez ne layiqê devê geda nigûda me ne layiqê devê te pîsî loy axê kuro hendî komey ay. Silametiya serê û ez hêvîdar im ewa kilama bi dilê temaşevanê me yê Laliş TV re be. Spas. Ez gumanim bi rastî jî gelek dilê me bû eva strana saeta te xweş. Gelî temaşevanê hêja em gava dinê nava gundê Qizilsûrê bûn me got em bên serîkî bidine dayika Nezîfe. Nezîfe. Saet qewetê îmanê te re dixwazin dayika Nezîfe. Dayika Evdilbarî em duh hatin dayika Nezîfe hevekî bêkêf bû, şikir kêleka me rûniştiye. Em hatin me got tevî apê Siltan han em bên silavekî bidine dayikê û wisa jî bira silavekî xwe bigîne hemû temaşevana. Gelî temaşevana em ê dîsa berê xwe bidine nava gund lê belê heta çûyîna devra em xatirê xwe we dixwazin. Mala we ava we dergî xwe sewa me vekir. Belê gelî temaşevanê hêja bernama Warê Kal û Bava îro li Neya Qeleniyê gundê Qizilsûrê îro serhev de hat. Ez guman im ev bernama bi dilê we bû. Ça me got ev bernama sisiye beşa sisiye me vî gundî şikil kir. Destê me gundiya nebû, der cînara nebû, vî gundî nebû. Warê Kal û Bava bi rastî jî me ji tarîqê lêkolîna kir camêra jî gilî kirin behsa Dîrokê kirin, behsa cîwarê Êzdiya kirin. Bi rastî jî hatina me warê Kal û Bava. Navê warê Kal û Bava cî digire. Hatina me hema sayîne bi rastî jî em hatine û ev der warê Kal û Bavê Êzdiya be. Çiya camê re gotin gelek gund hebûne ku vê gavê tune ne jî. Mesela gundê Evdile. Bernameyê de behsa gundê Evdile kirin, ew gund tine, ça gundê alî Ermenistanê, gundê Keleş Begê vê gavê tine û gelek gelek gundê wisa ku vê gavê nemane. Gundê Cebeliyê meha meha Gulanê bû, meha Hezîranê çend meh pêş dem gundê Cebeliyê bûn jî dîsa gundê Êzdiya bû. Belê me nizanî ku ev gunda jî gundê Êzdiya bûye. Bi gotina Apê Siltan mezina gilî kirin ku ewna ji aliyê Kurmancê aliyê gelê Zîla bûne. Piştî fermanê berê xwe dane vî welatî, piştî Êzdiya ew hatine ketine vî gundî û bi gotina wana vî gundî de Ermenî jî mane. Ev yek jî îsbat dike ça aliyê serheda Tirkiyeyê gelek gund ku Ermenî Êzdî tev jiyana xwe derbas kirine, ev jî îsbat dike hevaltî û dostiya tevî wî miletî. Gelî temaşevanê hêja bimînin xêr û xweşiyê de vê gavê em berê xwe didine aliyê Qeleniyê. Çawa dibînin vê gavê jî berf e. Em ê bicehdînin ku biqesidin wan gunda mesela gundê Şêx Siloya jêr, gundê Şêx Siloya jor û berfê jî daniye em ê bicehdînin ku herine wan gunda jî. Geliyê Şêx û Bekir ku me nikarî jî em herin ber çawe berf rê dirba girtiye berfê daniye serhede. Kêmasîk ji hebe alî me de û nê bibaxşînin lê em dîsa tevî derhênerê bernama Warê Kal û Bava birêz Mehmet Avreşte wisa jî hevalê bernama me birêz Evdilbarî Dengbêj em ê berê xwe bidine wan cî û meskena bimînin tevî me heta bernameke dinê xatirê we. Serwetenê min agir dibare Mirin û qetlê lê kiriye kare Teşya xezevê neyar dirise Û rihûd milet bê sûc bê dise Azîzim dê û bav Nazik e mehbet Bira ho girtî xayîng û ewled Lê huba wetan bahaye biled Ew me re pere ro ew sehat Wetan tu dêyî emir şîrin ber Xîretî safî wan jî bilind e Sertaşê hemû kêlm û xebera Wetan ruhê min ez heyran te re Wetan tu têyî emir şîrin ber Xîretî safî wan jî bilindtir Sertaşê hemû kêlm û xebera Wetan ruhê min Ez heyran te re. Welatê ne behs Mirina ne têr Milet bûye dehs Ajdaya zulmê Rabûye ji piya Emrê ametan Davêje zengiya Li meydana şêr Xortê qereman Wê wan girîne Bedelî singiyan Neyarî pir e Xofa me tune Hîlarê xistiye Ordiya neyar e Weten tu têyî Emir şîrintir Xîretî safî Wan jî bilindtir Sertaşê hemû Kêlm û xebera Weten rihê min Ez heyran te re Weten tu têyî Tê jî şîrintir Xîretî safî Wan jî bilindtir Sertaşê hemû Kêf û xebera Weten rihê min Ez heyran te re. Dîsa xema va ket me rê da Ez hatime warê kal bava Borcê pîroz li ser va mila Her tim çêkim li van bernama Daxwaziya milet ji min her gava Ew e temaşeke warê kal bava.